Merheba xaltê, hûn bi xêr hatin? Merheba, nav xêrê da bî. Keçan ez dibêm te hê nû dest bi kar kiriye. Ev cara yekem e ez te van deran dibînim. He? Belê xaltê, min du dest pê kiriye. Hûn ji ku dizanin? Îja ez ku zanim. Lê lê ez her şev vê derê me. Hela bisa ez ê ji te tiştekî bipirsim. Kerem ke. Ew memûra ku beriya te li vir dixebitî, zanî dergistiyê midur bû. Dibê hev berdane û keçik ji kar avîtine rast e? Lê min got, min got, çima min negot? Min got keça min baweriya xwe bi lawikan neyne, karê wan biqede yê te berde, tu yê rizqê xwe bigî. Lê guh neda min. Xaltî li min biborînin, lê li gorî polîtîkaya şîrketa me em nikarin derheqê xebatkaran de biaxivin. Îja ez jî zanim polîtîkaya şîrketê we heye, çima ez nizanim? Devê min tişta dernakeve. Netirse, hele bê çima hev berdane. Hûn çi karî dikin? Ez? Belê, karê we çi ye? Ez çi kar dikim? Niha ez karek wisa dikim ku ji bo ku mirov rêwîtiya xwe rehet derbas kin. Erê, karek wisa. Çawa ye yanî rêwîtî? Yanî çawa bêjim ji te re? Niha pirek heye zanî, wek mû zirav e. Ez alîkariya wan dikim ji bo ku axîretê rehet bikin. Xaltî li min biborîne ney, min hê jî fehm nekiriye hûn çi karî dikin. Ez dê bêm qey tu piçekî saf î ne wisa? Lê çavê xwe veke veke saf nebe yan yê te jî bixapîne. Niha gorî hin kesa ez parsek im. Lê tu guh nede wan got ku fehan viya ji te re. Ev çi ye xaltî? Lê netirse. Min hemû dezenfekte kir. Xêra koronayê mirov kolonya, dezenfekte û maskeyê din neme. Ez maskeya difiroşim, min pere ji gişt dezenfekte kir. Lê keça min ez ji te re tiştekî bêjim. Min emrê xwe da saleke wisa xêr û bereket neditî. Bi Xwedê, Xwedê, Xwedê. Bi qewata koronayê zêde kî înşallah. Xaltî vê derê îmza bike ji kerema xwe. Gerçi hela ez tiştek bipirsim. Dergistiyê te heye? He, qubanê. Dergistiyê te heye tune? Ev ya we ye, maqbûza we, hûn dikarin biçin. Karê we qediya. Qediya. Belê. Spas. Oxir bijî we. Xêra Xwedê, xêra Xwedê. 99. Xêra Xwedê sedeqe bikin. 99 li vir e gelo? Dora min, dora min. Belê xaltî, kerem ke. Dora min. Me fîşa xwe dî. Me fîşa xwe dî. Tu tu wê dare. Dora min e. Ez dora xwe nadim tu kesî wê dare. Xate tu çi dikî? Qey didînî? Tişike tişike. Tamam. Min got dor dora min e tu şerm nakî ha ez emrê pîrka te re. Emrê min ji vê fîşê zêdetir e. Ez heqê xwe nadim tu kesî ez nadim tu dora min bidizî. Wê dare. Xate tu çi dibêjî? Ez hatime berqe bişelim ji bo vê yekê jî ez bikeve sirayê. Şşşş! Ji min re çi? Ji min re çi? Ew jî sibê da li vê derê li benderê sibê heta êvarê li min rûnişte. Here fîşa xwe bigire. Here. Here fîşa xwe bigire. Bila herkes dev xwe bigire. Ez hatime diziyê. Nigê xwe reke, destê xwe re, destê hewa ye, tamam, tamam, bisekine. Ah, yeka din cî hat, ev ji me kêm bû îca. Ah, ez heta meaşê xwe negirim dûra xwe nadim tu kesî. Ez naylim û meaşê min bigirim dûra hûn çi dixwazin bikin. Here fîşa xwe bigire, here fîş bigire. Xelkê ji bo xwe de ka bisekine. Bira. Min got here fîşa xwe bigire. Bira. Tu ji ku derketî? Pêşiya te ez hatime vê derê. Here, haydê! Ji bo hatina te vê derê piskirek e. Ev der qada min e. Tu here, haydê! Tu kurî me. Tu keçî yan kurî? Ez kûr im. Ji ku yî? Qet nekeve mesele felsefeyê kûr e. Şşş! Ya bize ew rast dibêje. Ew rast, na ew rast dibêje. Berê ew hat, dû re tu hatî. Berê dora min e. Pêşî ew dişêlîne dû re tu bişêlîne here pîşa xwe bigire bikeve dorê. Ha keça bi şixulê min xilas bike heta heta vana ketin dorê. Ez heqê xwe bi kesî nadim xwarin. Bi salan ez vî karî dikim ev cara yekem e ji bo dizî ez pîş digirim yaw. Eferim eferim. Were eferim kurê min tu baqilî û. Tu got nedî ew ew ki heywan e bêedeb hurmeta ew tune li cem pîra. Eferim li vir dev veda. Xaltî! Tu destê min nabînî qey? Dibînim. Ez hatime karê xwe hel bikim serî de. Tijik e, tijik! Min got pêşî ez hatim ne wisa. Ha? Ez heqê xwe nadim tu kesî. Bida. Ez çima rûdinem ya ev der qada min e. Sekine ev der qada min e. Miheme abê! Miheme abê tu li ku derê nêzî? Aa, ew neştem tu qupona daşê tişekin xêr e. Abê tu çi dikî tu nabînî rewşa me çi ye? Aho dist. Abê tu ku diçî ez qurbana te. Min divança xwe li daşê ji bîr kir ez erim bînim. Abê dem ji devançe berde me ji vî halî xelas bike. Wele tu rast dibêjî ne hewce ye van divançe. Ez ê bi qayşa xwe li wan xim. Her bijî abê. Hey! Şşt! Ez ewle kar. Gire de gire gire de. Nagîje bigire bigire ka destê te. Qeyş bigire. Hoş te re pê. Tam tam van pê girtin. Min nego min ji wan re nego ez heqê xwe nadim kesî ka devança te. Ev devançe ye. Belê. Bide min, Here bide min. Qetî. Û gim. Ah pişta min xaltî. Ê min ji te re got û kuro ez sibê ji te re dibêjim dor dora min e ez heqê xwe nadim kesî heta meaşê xwe negirim. Ax lo devê min got rehet bisekina. Tu çiqa bêrehmî xaltî te pişta min şikand. Ê ka xûn tune ka xûn hatiye xûn jê ne rijiyaye xûn tune xûn. Çekî toz bûye xaltî. Ela xaltî kawî divança? Daha vaye destê min e bigire. Ora pêlîstoke tu pêlîstoke hatiye tê banqê bişêlînî he? A yekî din derket. Ev çima tu em li te dixin tu dibê pişta me? Qey pişta me hebûye te yê bikariba li min bixista xaltî. Ev jî raş e. Hela bise tu şerm nakî dibê emrê de bi pêlîstokan dilîzî he? Şerm nakî. Ha ez tu qet şerm nakî eyb eyb. Xaltî ber dubara bi min nexe xaltî. Hela bise ez di vê aliyê de lê dixim tu çima diçî wê aliyê? Ew jesta bira xaltî. Jesta te. Na nizanim xaltî çi dikim. Nizanim dibê çi. Wî agirekî ket destê min nizanim çi ye. Agirê wî ye. Korona ye. Ha basın korona. Erê rasta ez korona me. Xwedê ez tif bikim rûyê we. Xwedê hûn yekî we jî namîne. Ez dikarim we hemûyan bikujim. Haş xwe hebin hayde. Afê te ya xeftinê tune ye. Tu yê gedê doyê ez li vir im ez. Tu kê? Ez kilos, tuberkuloz. Ew çi ye? Kuro yanî werem werem. Werem. Hûn kî ne hûn? He? Ez li vir im ez. Min dizanî wê rojek were ku ez hêza xwe yê efsûnî nîşanî we bidim. Kuro tu kî yî? Li gorî hin kesan ez ew kes im ku li daşê divança xwe ji bîr dikim. Lê di rastî de ne wisa ye. Ez îts yanî AIDS. AIDS? Abê. Bigore bi Xwedê me nezanî te AIDS e heke me bizanîbe em nedihatine vê bankaya abê. Abê me efû bike em tên dest û nigê te me efû bike em carek din nayên abê. Rol elekê xwe min dikin. Heval nû netirsin ez ê vî qapaxa serûmê vekim. Heya hûn ê ji pûrtê qûna mirîşka jî nexweş bikevin ez vekim. Veke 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 veke. Hayt! Bisekine. Ez tu carî me ez dikarim derkevim ji tirsa ava me. Lê nex wî du canî were kurê min were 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 rûnê. Kuro me ew diwança ji destê te negirtibû ew ji ku derket? Tabança cem min xilas nabin binir. Tune ye binir. Xweş xwe hebin. Ger hûn bixwazin bijîn gere hûn gotina min bikin erê. Ez tif bikim rûyê we hûn ê her du jî bimirin. Nexwe em dikarin her du nav were xwe de peymanekê çêkin û wên ewlekarê ji xwelî derxin. Pere ji nîvî nîvî. Heke tu van destê xwe yê qirêj pere nîvî nîvî bikî ez qebûl nakim. Ez ê we hemûyan bikujim û hemû pereyan jî ez ê bidizim. Xelata min a bin aviyê heye. Ez dikarim sê deqe di binê avê de bêhna xwe bigirim. Hay ji xwe hebin. Wê êvarê di nûçeya de bibêje ewlekarê qehreman pere û kesê hundir xilas kir. Hele bise, gece, kuro, ez dibim na hûn ji ev hêrs bûne li ev nexin û hê genc in. Hûn ê hê gelek cara şêlandin bikin hevdu bikujin. Ne wisa ez ez a em spîr im. Ez dibim hûn wê perê bidin me ez biçim ji xwe re kefenekî bikirim. Min ciheke erzan dîtiye. Ez de baqil bûm kengê bixwazin dikarin wê demê şêlandin bikin erê. Ez dizanim ev nexweşiya korona Amerîkayê afirandiye Û bi destê Çînê jî li cîhanê gişî bela dike. Amerîka? Amerîka? Çîn? Ji bo ku dewletên desthilatdar her tim çavê wa li ticareta çeka. û pera dewlemendiya bin erdê ye. Komplowa. Wer wilo teoriyan diafirînin ji bo ku deqene însan hîn bêhtir muhtacî xwe bikin û her wiha dixwazin ku dermana nû biafirînin, çeka biafirînin û bifiroşin. Şer ji cîhanê ji Rojhilata Navîn xelas nebe. Aniha wek FBI, wek Mossadê, Wek evê he dişibihê Emerîka û eva he jî dişibihê Çînê. Wek Îlûmînatî. Xilas bû keko. Belê. Lîmînatî li min nehatî. Ez biçim. Ez biçim perê xwe bigirim herim. Ah, ey wax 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 çi bi wana hat. Mafê min çi be ez wî digirim ha. Erê erê. Min zêde negirtiye. Sibê de li benda dora xwe me. Em xatirê te. Her oxir bê xelatê. Belkî ji xwe re diranekî zêr jî çê. Yaw hele li va kera binêrin hele. Hele li va kena binêrin. Hatine bi çekên xwe yên plastîk hatine banqê bişeqilîn. Law xelk ne wiha diziyê dike şelandinê dike. Ancak êdî meriv bi teoriya û bi komployên mezin karibê hişmendiya we hemî bibirê û li erdê weke pez wana raêxê. Hatine ji vir re diziyê naşîmê dikin. Ya herî baş ew e ku ez vî torbeyê bidime milê xwe ji ber ku ehmeqê weke we pir in. Hîn hatine bi çeka nizanim bi çi şelandinê dikin. Lê ya herî balkêş ew e xatî ji va komployên min teoriyê min çawa bandor nekir. Apo, ji ber ku ev te fêm nekir, te fêm kiriba halê wê yeman bû yeman. Lê divê ez baş bifikirim, ji bo ku temenê wê yê hingê yê xatî, divê ez komplo teoriyê hîn mestir ez biafirînim ku deqenê yê di temenê wê de jî bandor lê bigirin, alan û meydan ji min re fereh bimîne. De heydê xwe xêr xelk halo diziyê.